Roj hilda, dilê winda ez li benda te mam. Hîv avan li esîman, ez li dû bêhna evîna te. Gavanên li gundê diveger pey pez bi seher. Bilûra xan nav her du lêvan li welata zan bi zimanê zan man. Ku her wiha qedexeya bi kurdî bênsitan jî di nav bi gotina muxalîfan sûcdarî man. Di ser lêvan lorîn û awazên ji min re bûn îlham. Gav li dû milewan bê xwestekek pel çiqim şînahiya gulîstan. Dimeşim, dil êşim bi xwe nermîna xeyalên dilgeşin. Ji bo pêşerojê hîn xweştirîn hêviyan bimeşin. Digerin di tîre biriqên kulîlkê ser poçikên ketgeşin. Di her demsalê de mîna ba û dayên di gel zextan her perwerdeyî dimeşin. Dil dihejin, mêjî çilegeş in, xeyn ji hêla hêstan tên dimijin. Dem dimeşin ha dimeşin, bi û bê ewlehî lê deştê û zariyan his xweş in. Bê hiskirinê çawa însan, mirov ên li dijî hov bikarin bimeşin? Mîna bi û bê hev bûna hîn ên henin ên lê mixab her wiha tinelin dimeşin. Bimeşin dilgeşe, çile li aliyeke bo dilxweşe lê bi hêstê kedê meşe, bê êş bijîn her bêhnê mije. Her tim çi ji dûr lê nêz an nav hêstan bi me dimeşin. Çi nêz lê her demî heman demane bi kedê zor û zehmetî jî bi me nav û derve dest hevdûn dimeşin. Bila ro di her avanê de an hildanê de bi xweşe, bi hêvî, bê êşe lê kêfxweşe. Hîv bê dilê xemgîn mîna gewre naber êş û kêf e ku ti car nebe lê bi hêvî bendeyên her xule xweş e. Ku gewre jî her bi çîstên benderengê parastwanî dihewme û pê dimeşe. Tevî me. Ne tenê di dawiyê de wekî tenê gula baxça Gulîstan bi tenê serî li kêlehê de. Bi hevdûn bi dile memnûn, bi gel bi hezkiriyan bi beyna her kêlehîn axa xweşbînî meşe. Bimeşin, bimeşin bê hişe û laşê koledarê êşê hiştin, bi hişt û bi bendewarî pê ber bi xweşî bimeşin, her dilgeşin.